Muhammed ji Rûdawê re dibêje dema ku vegere malê ling û pişta wî diêşin. Ew neçare kar bike. Ji ber ku tenê di mala wan de bavê wî dixebite, xebata karê bavê wî jî têra debara malê nake. Muhammed têsrên wî jî bi êş dibarin. Zarokekî gelekî şirîn e, ciwan e, xweşik e. Tevî rewşa xerab ew yekem e li ser sefa xwe, sefa pêncan dixwîne. Muhammed ku hûn ê di ekranên Rûdawê de niha bibînin, heftane 12,000 lêreyên Sûrî distîne. Dema ku dibistan vedibin yekser berê xwe dide dibistanê, diçe ser maseya xwendinê rûdine dixwîne. Eger rojekê tatîla wî hebe jî diçe kar dike. Lê ew bîriya serê kanê dike. Bi girî dibêje min bîriya hevalên xwe yên zarok kiriye li serê kanê. Ez dixwazim mala me vegere, tiştî me vegere. Tu dixwazî mala te li serê kaniyê vegere û tu vegere serê kaniyê. A, ez dixwazim vegerim serê kaniyê. Rewşa we li Qamişlo xirab e? A, xirab e gelekî. Ji bilî te kî di malê de heye ku kar dike ji bo mesrûfa malê? Ez û bavê xwe tenê. Hûn çend kes in di mal de? Em heşt heb in. Pênc keçik û ez tenê me. Ez bêriya serê kaniyê bikim. Ez em ber deriyê xwe rûnêm çêtir e eyşe tavê de. Tu li vir pir diteebî? A, ez pir diteebim. Te li serê kaniyê çi dikir? Tu ne dişixulî, tu bes li mal bû yan te dixwend bi hevalê xwe re dilîst? Qala xwe bike wextê tu li serê kaniyê bû. Wextê serê kaniyê bûm ez ez neçûm sîna ew dereke bes bes min dixwend û min ji xwe re dilîst. Çi tiştê te heye li serê kaniyê ku te gelekî beriya wê kiriye û tu nikaribî bi xwe re bîne vir, yan hevalê te bin yan jî dibistana te bin, çi heye li serê kaniyê ku tu gelekî beriya wê dikî? Min beriya hevalê xwe kiriye, min beriya mala xwe kiriye, min beriya her tiştî kiriye. Nigê min nigê min dêje û wijdan min jî dêje.